Bernameya gundê me ev dem û hemû demê guhdarê Radyoa Star FM bi xêr û xweşî bê. Guhdarê me ya ezîz û hêja em îro bi hevdu re ne li gundekî tabiê aliyê Terbespiya Rengî ne. Gundê Til Cehan derdora 12 kîlometra dûrî bajarê Terbespiyê ye û 22 kîlometra dûrî Qamişloka Rengî ne. Gundê Til Cehan dikeve rojavayê Terbespiyê. Ew jî gundekî nêzî him em bêjin hudûd e. Guhdarê hêja gundê Tilcehan gundekî gelekî kevnare ye, gundê ku zû de bav û kalê me ji me re behsê dikirin ino mukewînê em bêjin Kurd û Ereb û Suryan bi hev re li vî gundî jiyan dikirin, jiyana we çawa derbas dibû, dîroka vî gundî çi ye? Adat û teqalîdên wî gundî çi ye em ê niha bi hev dû re nas bikin. Guhdarê me ya ezîz, min re bin ez ji bona em dîroka vî gundî bi hev dû re nas bikin. Guhdarê jin û jiyanê niha dayikek û ya bo her du bi me re ne ji gundê Tel Cehan in. Wê xwe ji me re bine naskirin, dûv re em ê dîroka gundê we bi hev dû re nas bikin. Çaxê we bi xêr. Xêr û ehl û ser çawa. Hûn çawa ne? Elhamdulillah sax bi xwe. Rewşa we çi ye ya bo yadê? Siheta we çawa ye? Elhamdulillah. Hema hûn sax bin, em jî baş in, sax bi. Rewşa we jiyanî çawa ye di gund de? Jiyana we çawa derbas dibe? Xwedê elhamdulillah yanî jiyana me tebîî ye weke her însanekî ku jiyana wî nake. Welleh qanca jiyana me di gund de qanca cîranê me ji me re qancîn am ji ev re qancîn filleh hene misilman hene berê êzîdî hebûn wela. Di gundê we de? Di gundê me de. Heya niha di Tircihan de çi mukewîn hene ji xêrî kurd? Ereb jî hene, Suryan jî hene ne? Suryan hene, Suryan hene, Ereb jî divê şivan in, cinantiyê dikin wekî dîtirê ama mikonê reîsî di gund de Kurd û Suryan bûn. Kurd û Suryan. Û Êzîdî berê hebûn. Ama haliyen ha mane Kurd û Suryan. Niha bo em pirs bikin navê Til Cehan ji ku ve hatiye, çima ev nav li gundê we hatiye kirin? Tiştê ku ez zanim gundê we gelekî kevnare ye. Erê, gund bi xwe gelekî kevnare ye. Û ji wextê ku tê bîra min tiştê ez zanim, tiştê ku ez zanim dibêjinê Til Cihanî. Ka vêje ev nav ji kû dê hatiye ez ji gê nizanim wela. Hê zû de Zû de ji berî beriya 400 500 salî gund ava Li gorî ku bavê te dayikê te wana kêşter gotina. Xwedê ev sualê hal û me ji wana kê nekirina û wa jî kê ti cewabê wilo serîh nedane ma negotina. Gotina Til Cihan û bes navê gund Til Cihan e weke gotî cîhan Til bi erebî tê gotin. Gird vir de heye. Ne Til Cîhan e navê wê. Navê wê eslî Til Cîhan e. Wextê ku xistine Til Cîhan hînga ne hikûmetê xistine Til Cîhan. Navê xeyran ji kurmancî ino Cîhan kurmancî ye, Cîhad erebî ye. Vê ji navê wê xeyran ne erebî. Navê wê bi xwe eslê wê nake Til Cîhan. Til Cîhan. Cîhan mana bûka welêt e, bûk tê. Erê. Wilo tê. Û gir jî di gundê we de heye. Gur gir jî kê di gundê me de heye. Vê ceberê wê navê Gircîhan bû, xistine Tilcîhan. Em nizanin vî tiştî. Niha halî hazir gundê we çend mal tê de ne û niha çend mal tê de ne? Berê gundê me dor 60 70 malî belkî giha digiha 100 malî jî kê. Maşallah gundê we gelkî mezin bû. A mezin bû ji Kurd û Siryana bûn. Vê taliyê alem derket ê wezifê ê çû şirketa xaseten mesîhiya ji gund bar kir. Çûne Qamişlo, çûne Tirbespiyê ji wezifên şirketa Rimêlan da. Piştî wê nakê kurmancê me jî kê, kurdan jî kê, ew jî kê ê wezifê şirketa Rimêlan da ewa jî kê ji gund bar kir. Mane xwediyê gund, em ehlê gund mane xwediyê gund. Yanî niha axayê gund tu yî? Axayê gund a em in a. Muxtarê gund em dibêjin. Ê berê na amê wî bû. Amê min bû ma axayê gund. Çi ferqa wî ye çi ferqa wî ye. Ji malekê ne. A kes nemaye ew li gund e. Arê bi xwedê. Muxtartiya te ser gund çawa ya bû? Xelkê gund gelo ji te razî ne? Xwedê em tev de ji hevdû razî ne. Yanî ino xelkê xerîb nav me de nîn. Yanî ê gelekî dûrî hevdû kuramê hev in. Em kuramê Hemû pismamê hev in. Em kuramê hev in ne pismamê hev. Bavê bavê me birayê hev e. A em hemû ji kuramê hev in di gund de ne. Ya dê yanî çi eşîre di gundê we de hene? Xwedê eşîreya gundê me îro. Em tenê ne cewdikî ne. Ê ji mala çeçên sivûk. Çeçanê sivûk sax bê xwedê. Yanî cewdikî tenê di vî gundî de hene ne? Berê mutnewwa bûn. Berê mutnewwa bûn. Gundî hebûn meselen hebûn Hacî Silêmana hebûn Dilmemika hebûn yanî di gund de şekil hebûn ji eşaire. Ema muxtarê gund axayê gund weke gotî gund gundê cewdik hebû. Gund ê cewdik hebû. Ema felah mişekil hebûn. Hebûn Hecî Silêmana hebûn Dorika hebûn Dilmemika mişekil hebûn yanî. Şîma gund em bêjin çawa ye? Şîma gund ji berê de jî kê kurmanc xwe bi xwe ji hev re qenc bûn û kurmanc û mesîhî jî kê ji hev dû re qenc bûn. Yanî em tev de ayş bûn heta roja îro mezîçiyê wa çêdibin em diçin eydê wa çêdibin em diçin ew tên ê me yanî heta niha Ew tefrîqa neketiye navbeyna Kurd û Siryana de. Yanî jiyana we pevre baş derbas dibû. Jiyana me gelekî pevre carna carna xîlaf çêdibû ne got çênedibû. Wextê xîlaf çêdibû jî kê nedihiştin ku keskî xerîb keve navbeyna me û Xîlafê we ser çi bû? Xîlafê me meselen ser zarokî bû, du zarok pevçûn, yekî Kurd bû, yekî Siryanî bû tê car gund lev kir. Eşê mezina jê nebû. Eşê mezina jê nebû. Yani pevçûnek çê Çûn û lev jî dihat. Û ew jî ehlê gund em xwe bi xwe lev dihatin ha. Me nedihişt meselen Til Şiîr yan Girkê Şamo yan ev gundê hanakê tedexulê navbeyna me de bikin. Ya bo ew dema berê bû. Dema niha çawa ye? Dema niha niha ti tişt nîne. Niha dî dema berê dîsanê em mutehayîşin pevre weke weke bira pevre mutehayîşin. Weke min ji te re gotî em diçine ezê we, ew têne ezê me, em diçine dawetê we, ew têne dawetê me. Em tev de jikê weke aîlekê pevre mutehayîşin. Ev çend sal hûn pevre jiyan dikin di nefsa vî gundî de? Ev emrê me giha 66 sal e. Emr mezin vî Rebî. Xwedê ji te razî bî. Û beriya henganê jikê bavê me Ewî ji kê beriya hingarê kalkê me ew ew û û mesîhiya tev de bûn kalkê. Xwe bêjin nanê we yek e. Nanê me yek e em tev de ji yanî ji bav û bapîra me em tev de eyşîne di vî gundî de. Wilo baş e. Niha yadî em bêjin gundê we Tilcehan dema ku em bêjin Tilcehan, Tilcehan bi çi tê naskirin? Ê bi Xwedê vê ca ez wî qay nizanim. Hema ji hinga ez li vir bûma, ez li vir çêbûma dibê Tilcehan. Vê ca niza manayê çi ye bi Xwedê ez nizanim. Ne dê ne manayê bo mesela em bêjin çi tê naskirin. Niha her gundek tiştekî tê naskirin. Belkî berê gundê we bi kanî xwe dihate naskirin, bi dehlê xwe dihate naskirin. Gundê me li ber hidûd bû. Ava serxetê dihat. Hinga nê bîr ma bîr nebûn, pembû ma pembû tiştê wilo bi zîraetê bi. Mana tu bi zîraeta xwe dihate zanîn. A bi zîraeta xwe. Bi erdê xwe. Bi erdê xwe bi zîraeta xwe. Yani nîvê eqarê gund teqrîben dibû pembû ma pembû. Meşhûr bû ev der pembû. Emal emal dihatin ji Tu çûyî pembû li vî gundî? Na bi xwe. Tu neçûyî? Na. Ji min nedihat. Emalê gund emal ji va ji heta bi xizna dihatine cema. Emal dihatin li vê dê dişixulîn. Yani weke Tilcan weke mînaekî bû. Wilo entacê wê na kê zîraeta xwe meşhûr bû. Ke bom her necem yadî digot ji min nedihat ez herima pambû. Tê ji te dihat herê pambû yan tê ji te nedihat? Em em zaro bûn. Em zaro bûn çon me avdanî dikir carna jê me avdanî av dida pambû me av dida hinga lê bêra bû tişta bû tiştê wilo bû. Û yadê tê çima ji te nedihat gelo tu keça axê bûyî yan? Xwedê nego keça axê bûm. Manî berê keçê axê tenê nedişixulîn. Erê belê belê dişixulîn jikê. Xwedê em em rokê çûn. Rokê çûn. Rokê em çûn diyam got ka em em ê xwe ceribên erdê me ye li vê derê pambûyê me ye. Ez bûm diya min bû du xwehê min bûn em çûn me 20 kîlo nekirin. Ê berê baş dikirin. Erê hina sed dikir li vê dê keçikina hina 150 dikir wela ê jî hatî ba. Te'b bû. Te'b bû xweş bû qehr nebû. Ev tiştê va sala nebûn. Bi Xwedê berê ez bêjim xweştir ji niha bû. Yek nediqeherî, yek çiqa betilî ba kêlîkê got tu rûniştî tu rehet dibûyî, tu mirtah bûyî. Bi Xwedê hem. Yanî tu hej jiyana berê dikê bêhtir jiyan Erê hatiye. erê bi Xwedê berê ez bêjim xweştir bû. Ji me re xweştir bû. Em ne çûne Romî çola. rehetî nebû. A nebû. Em em ne çûne çola xweş bû. Em li malê bûn, bi Xwedê hevalê me hebûn, em ji xwe re weke gotî di emrê hev de em dileyîstin, em çîk dibûn, me em me kêf kiribû. Lê niha ne xweş e. Niha qehr e wela. Qehr e. Erê bi Xwedê. Me hêlin ser Xwedê, Xwedê Teala çêbikê. Înşallah, înşallah Xwedê çêkê û vî agirî bitefênê û me hemû Înşallah. Ya bo te jî te şixulê çola dîtiya? Şixulê çola min dîtiye a. Ma felahet kiriya. Tu jî hê jiyana berê dikê yan jiyana niha? Jiyana berê çilo xweş bû. Meselin tu û ehlê gund yanî feqa we hebû, tefahum di navbeyna we de hebû. Maleke feqîr di hêla te de mana te şîveke xweş çêkir mana te jê nedixwar heta te neşiyandibana ji wê malê re. Ewilî bişiyene ji mala feqîr re û dûv re mê xwin. Îro ne wilo ya. Îro meselin nefs weke ştexalîke erebî dibêjin bê nefsî nefsî ya. Îro zêl nefsa xwe gerhin beriya cîranê xwe. Berê el mesleheta cîranê xwe digerihan beriya xwe. Îro el mesleheta xwe digerin beriya cîranê xwe. Ya bo çawa berê berê feqîrî hebû? Feqîrî hebû ew kerem ke. Na kerem ke. Feqîrî hebû rast e. Feqîrî hebû lê tifaqa guncikê hebû. Tifaqa guncikê hebû. Mesela însanekî feqîr di gund de bana ehlê gund arîkarî pê re dikir. Çi noî bana, bi pera bana, malê dinyayê bana, bi şixul bana. Mesela berê xanî çimento nebûn xanî seyandin, serê bana seyandin. Her ro Wî xortê gund û keçikê gund heriya vî xanî çêkin û xortê gund fezi'in, xaniyê filankes îro me sên, sibe ê cîranê me me sên, sibe ê arî arî hevdkirin ji ji kurd û mesîhiya tev de jikê şîmeta me yek bû arî hevdû dikirin. Nedihiştin ino meselin maleke feqîr heye ew maleke nexweş heye îşê me jê nîne ne anakê nebû. Yanî te dixwest rihê xwe tu di ber cîranê xwe de bidê. Berê sihê wilo bû, tev de wilo bû. Hijêkirin hebû, muhebet hebû. Rehme gelekî Rehme hebû a. Niha bo em pirseke dî ji te bikin. Me pirs nekir ino dema wextê Tircehan meselen dema hûn hatine vî gundî, gund avakirî bû, erd ji hal bû, çawa bû? Ekîd gund berê Wek em gotî afat hebûn dihatin. Erê. Ev nexweşiyê hanakê hebûn, sorik hebûn. Weke weba anha kê korona. Weke weba anha korona. Bi cilgundna da êgo êgo mir mir ê dîtirê bar dikirin diçûn digo ev gund meselen welel me nehat. Diçûn bar dikirin. Weke dema ku terê derekê dibê ev tişt xêra me derneket. Xêr tê de nîne ha wilo bû wilo çêdibû. Yani Tilcihan berê wilo bû. Ve helbet Tilcihan berê ava bû ne jî şixulê ne ne goma ava kirî. Berê me jî tê de hebûn. Ava bû û xirab bû. Ava bû xirab bû. Ev girê hanakê ne ji valayî hatine. Helbet keza car xirab bûne û keza car ava bûne. Ev girê hanakê halo hin bi hin hin bi hin niha mesela li Tilşîrê bêriya çend salekê dixebitîn li girê wî dixebitîn xanî xanî di bin gir de hena bîr hewe dîtine tişt dîtine tir dîtine wê sala hanakê li vê dê hêla gund axa serê bana me çêkî dikir carkê me meyzan tirbek derket ew tirbayê nakê tabût bû tabûtayê çi bû Ji kevir bû ne ji tepa bû, ji kevir bû. Hingî kevne gundê wa. Hingî kevne manayê nake zêdeyî 400 500 salî ev gund ava ye ma ev tirba vî zarokî wextê me dîtiye manayê nake ev kevirê ha nake hinga nê tabût nebûn kevir bûn. Manayê tarîxeke gelkî kevne. Gelkî kevne. Na wele kevir bû. Wele kevir bû. Çima tu ji ku dua zemanî de nebûn çima? Ya bo ma dema berê dema wextê bar kirin ji vî gundî ji ber êş û bela bar kirin ji vî gundî yan çima bar dikirin? Ji ber êş û belayê bar dikirin, ji feqîrtiyê bar dikirin. Meselen xela bi ser gunda de dihat. Meselen mûsimê mûsimê wanakê nedihat berê semad û ev tişt miştê hanakê nebûn. Îde berî we hinek hatin û gund ava kirin. Erê erê ekîd berî me hatine ketin ava kirine. Û berî wayê ku ew jî kê hinkedî hatine ava kirine. Ji ber ku gelkî Heta merahil çêbûne merahil çêbûne heta ku em gihanê de. Ênhaya bonayê bîra te jî kî gundê we hekim kiriye? Yanî manê her gundek meselen hinek hekim kirina Frensayî ketine gunda, Ferensa em bêjin ketiye gunda. Vêce gundê we jî ji alî kî ve hatiye hikmandin? Gundê me tiştê ku vêce bavê me digot em negihanê de tiştê ku çi digot Tilcihan serxet bû. Hikmê tu di bin hikmê Tirka de bû. Piştre Ku gelkî nêzîkî sînora. Piştre Çend kîlometre sînorê me şixulê 400 metroyî 500 metroyî nêzîkî hidûda. Erê. Dibê Tirk di vir de bûn. Piştî Tirka Fransawî hatiye hatiye vê dê ketiye bin hikmê Fransawî de. Piştre dewleta Erebî hatiye vê ca Tu negihayê wî. Ne ez negihame ez negihame wanakê. Fewedê adê Fransa ma Fransa wanakê em negihanê de. Hineka tu nas nakê ino gihana wî ehdî, behsa wî ehdî ji wer nekirina. Xwedê no. No. Ti carî nebûye pirs. No, no. Carna rehmetiyê bavê min wilo behs kir ino wextê Belkî Fransa. ew jî negihabûnê. Belê bavê min gihabû Fransa. Gihabû Fransa. Fransa wela. Çima got mexfera mexfera Tirk mexfera Fransawî Tilşîrê de bû. Erê. Digot mexfera Fransawî Tilşîrê de bû. Caran got meşakil çêdibû, pevçûn çêdibû. Mexfera Fransawî ji Tilşîrê dihate vê dê şikî dikir a. Mana tu niha bû em bêjin girê we jî niha vêga tiştê dîrokî, tiştê eserî di gir de hene. Erê hene. Belê. Ji xêrî wê tirbê we tiştekî dî nedîtiye. Me nedîtiye. Ferşin dîtine, ferşin ji kê dîsanê ferş çilo ne ferş, ferş kevirî ne. Heta niha mewcûd in li vay li vê dê li yekî mesîhî bû aniye daniye devê deriyê xwe. Ferşekî wilo mezin e kevir a. Mezin e weke weke deriyê şikeftekê ye, weke xetayê tabûteke mezin e wilo ye, tiştekî wilo ye heta niha mewcûd e. Tiştê wilo xweş e ke îhtîfazê bav bike. Ti jî yadê te destarê te nînin? Destarê min nînin. Berê Quran kî me hebû li Li ber dewîr bû. Hisêno ne Hisêno bû dema Hisêno bû. Kîja Hisên? Hisênê me yê Hemzo. Tiya çêlek didît. Na. Çi didîtin? Na, na. Ew tarîxa wê nake kevna tarîxa wê nake. Ew çi tarîxa ka ji me re jî behs Tarîxa wê nake berê digotin carê rehmetiyê bavê ma û amê ma nake behs dikir. Digot gavanekî me hebû gavan çi ya? Gavan çi ya diçê ber dewêr çêleka û golika wa nake. Qantira heywanata çi? Ma gavan û şivan ne weke hev. Belê belê hema ê ê dewêr gavan bû û ê şivan. Şivan çû ber pêz û gavan çû ber dewêr. Got vê cê navî nake gelo gavan bû. Got wî sibeha pişta gund sibeha got garana dewêr meseln ez ê çêleka xwe bim ê dî wê bê ê dî wê bê li wê de digihan hevdû û gavan dihat bire çolê. Got sibeha wî çêleka bê wî bê çolê, got di vegeriha got wî çêleke zer vegerê kevê bara gir da û winda dibû xuya nedikir. Ew çima? Çû kûdê yanî? Ew xuya nedikir, xuya dikê mexelê wê li wir bû ka Got xizneya. Got vê cêje pirsîn got gotin got xizne dûr de heye. Got li çêlekê bibine diz, got çêlekê bigirin û li cihê ku winda dibê hûn bigurênin ku wê ew xizna wê vebê. Wilo digotin ha. Wilo digotin. A wilo digotin ha. A ku vê cih lê bû nediz xuya dike çêlek vê cih bûa hisaye ku çêlek winda bû hew derket êdî. Subhanallah. Û ew ew xizna hê cihê xwe de kesik nizanê çi tê de heye. Heta niha li cihê xwe ye. Heta niha cihê xwe ye. Gundî kevnareye gelekî Kevnareye kevn. gelekî Na wala kevnare, kevne lê a. vê cid dema me de em nizanin. Lê niha xweştir bo yan berê xweştir bû? Wala ê me ez bê berê xweştir bû niha kes Niha tê jî gelekî nemaye xweş e. xweş e. Lê berê cîranê me Tebîa hebû. gundî we xweş e. A. Tebîa gund xweş e. Bihara xweş e gelkî bihara cem e xweş e wala. Gund bi îtîbar gir a. Yanî her çar etrafê dinyayê ji me ve xuya ne. Erê. A wilo xuya ne ji me ve. Niha bo dema hûn çûne avdanî û çola we stran jî nedistrandin. Xwedê stran me nema zanîn me ji bîr kirine. Keçika distira. Hê? Keçika har vê vê girî vî girê me vê derî erdê me la ve. Zanî çiro min digot vê gat zanî bistrêne nûkê te hene kirîne ne? Erê erê. Erê û pora te jî sor a. Vê min digot vê gat hat zanî strana. Wala ez niza. Keçikê fileha digotin me li wa divegerin. Berî hal vê dê a şêf dikirin. Ez sê çar roja em çûne a şêfê jî kê ez û xweha Ebû Xisro. Em diçûn vê me av ji war dibir wa a şêf dikir. Vê cewa keçika digot dengê wa di deng got dibû diba û distirandin wela. Me jî kêl wa Nayêne bîra we ya ku û straneke berê. Seydayê Seydayê Cegerxwîn rehma Xwedê lê bê hate gund li odê bû. Oda mala Emên bû. Erdê Oda gund. Oda gund a. Heta niha heye oda Na gund? oda xirab bû ket baran ya nakê de erdê. Hata serêgir odê bû esra keçik dîloka dibêjin. Erê. A rehmetiyê Cigirxwîn gote bavê Beşîr a û kam bi nêzîkî wan nakin ez ê çime nav wa gerhim umale ev dîlokê ku dibêjin dîlokê kevnare na. Sala Eleqemşê bû te ser Eleqemşê de çê distran, ser Dêrsimê distrandin, ser yanî ev dîlokê kevna wina kê distrandin divê ji çû cem wan nakê ewa distrand teban la şiûrî distrand hey ji adî bû yanî Û Seydayê Cegirxwîn dinivîsand, ew dîlokê wanakê dinivîsand. Ev ji kê tê bîra min, ez zaro bûm ha. Xweş bû wela hingî heyat bû bi xwedê. Niha tu dibî xwezî bi dema berê. Erê wela, wela ku hayek dikate vî ba Reşîde hingî keçikê gund hebû. Wî çin Belkî 40 50 keçik hebû li vê derê emal nebûn ji gund bûn. Emalê gund ji gund bûn. Teqrîben şêst heftê amilî hebû. Û xweş bû gelkî jî bi xwedê. Keçik amil bûn. A keçik bûn a şêf bûn. Hinganî amil çi bûn amil şixulê me gunda çi bûn a şêf bûn. Hem ser erda bûn. Ser erda bûn darda diçixulîn. Nexwe stranê berê nayêne bîra we. Xwe stra nayêne bîra min. Tê bila ya boya dîz gelkî spasiya we dikim. Saeta we xweş. Kêf xweş bûm civata we. Guhdarê jin û jiyanê û niha di dayikine dî jî bi me re ne. Ew jî behsa gund ji me re bikin ser adat û teqalîdê gundê we. Destpêkê xwe ji me re bine naskirin çaxê we bixêr. Ehla û sehla Hûn çawa ne? Ehla we sehla Siheta we çi ye? Xwedê birayê te pêlê te bistirênê. Yadê navê te çi ye? Rismiya. Serçava yadê Rismiya û tu yadê? Behiya yadê. Serçava yadê Behiya û Rismiya navê we herduka gelkî xweş in nêzîkî hev in jî. Hûn ehlê hev in? Hûn çî hevin yadê? Kuramê ew keça min keç me dikin. Veblo her du çavê we keskin. Hûn çawa ne rewşa we çi ya? Xwedê birayê te pêlê. Sabê Rebî. Wala yadê me dixwest em adat û teqalî gund ji we nas bikin. Gundê we çawa ye adatî wî çawa ne? Yanî ema xalo ji me re behsa ew yadê her du ji me re behsa gund kirin lê em dixwazin hinkî dî nas bikin. Erê Xwedê me ser çend bêjin. Yanî ser weke ti tiştê gund berê. Ê bi Xwedê berê gund nêvî fileh bû nêvî misilman bû. Erê yadê heta niha ji hûn pevdû re jiyan dikin. Em pevre yanî pevre mitifiqîn em pevre jevre qencîn nexweşiyekî munasebeyekî em tev dew yanî em gelkî hij hev dikin. Bi Xwedê weke xwe û bira. Digo pişîma we heye gelkî. Erê bi Xwedê. Niha yadê em bêjin hûn pev re jiyan dikin ne? Dawetê we çawa ne? Adatê we çawa ne? Berê dawetê me pênc roj bi Xwedê ya birayê min heşt roj carî xistin. Înê heta a berê berê a ê mezin. Bi Xwedê ha ez xwas bûm em bezîna nêşkeva me çêdikirin me firavîn çi xwas em çûn direqisîn şûakê û em dihatin. Erê wellehî berê wilo bû yanî tîfaqî hebû Xwedê em û keçikê yanî ê cîlê me. Em û keçikê gund axayê gund bû Navê keçika wan a got Rismiya ka destek cilî xwe kiras û xiftan bêre ê me fîstan in eyb e nga digot fîstan eyb e. Kiras û xiftan kî xwe me bir û ez çûme mala wan a yanî weke xwe hû bira bûn. Em çûne mala wan her dik me xwe edilandine me kiras û xiftan xwe kire em hatine dawetê yanî dawetê berê xweş bûn ne weke niha bûn. Niha saetek done ev nadîkî her ew nadî jî çû. Erê wela got her her xwedê rojê sê çar seval digurandin. Heta ku dawetê xwe çê dikirin. Dawetê we di nava gund de bûn ne? A, a, ha di nava gund de bû. Weke meselen beregeheke farih bû û êvarî vê ce dawet li wir bû dahol û zirne dan û vê ce govend geriha bi Xwedê heta filah û bi silman. Erê wellehî. Şêhrê berê filaha çê dibû bi Xwedê ne wilqa dema me bi rastî. Dema me ne wilqa hebû em kêm diçûn. Lê xwehê me wa behs min ê ji me meztir digot em diçûn direqisî û em û keçikê hevalê xwe wana em diçûn direqisî em çîg dibûn yanî şîmet hebû ev tişt xweş bû. Lê niha tu bi Xwedê hew kes te xeberekê ji yeke cîraneke xwe re biştexilê hêt negihaye mal ha ew ê va telefona li deh mala bela kin. Nemaye wilo ez hînyeta ha Nihaya dê berê manê meselen fenan jî nebûn werina daweta hunermend nebûn wed strand. Dahol û zirne bûn. Dahol û zirne dianî. Dahol û zirne bûn ne ti tiştî dî û kemançe hebûn û dahol û zirne bûn. Walla ya mala birayê min çêbû berî bi Xwedê ji Ne'metiyê yek hat û ji mala Şêxoyê Nado yek hat. Di mitirb hatine dawetê. Ew dahol û zirne bûn na walla na. Te di heyata xwe de te nestrandiye? Na wallah law. Na bi Xwedê. Îmanê berê digo gelkî strandin. Wallah law digo bernanî tanûrê strandin. Xebereke tenê niha dûrî vada dûrî vada niha stranê me bûne kul û keser. Bûne xem û xeyal. Wallah law. Niha ku ê berê hemû kulên ketine dilê me de law dûrî serê vayê mayî. Me dîtin heta bê baskaça. Erê ya dê digotin no jiyana berê gelkî xweştir bû jiyana niha. Erê wala law. Yani yek tişta ne difikirî. Erê wala law. Kêf bû. Erê wala. Daweta kurê xalên çê bû. Keçike xerbî hat got baya hatî wê got weke gurcekê wê got weke gurcekê ez û keça xaltika xwe. Me got çiqat firîn dê ka weke gurcekê ye. Em hatin me xwe hem rabû dirakir xwedê wekala. Û kira ez xiftanê xwe li me kir. Taban hinga em zîfokî bûn, em tîtelaskî bûn. Em em çûn me wilo dîq kir wana wî me got çiqat xelkê difirêne ser hêvê ku de jarê me got hezê me nîna. Em weke gulane got bê yek hatiye weke niza çiya. Xwedê wekala yanî wilo tiştê berê nebû qehr nebû yanî wilo kêf bû. Weleh kêf bû. Lê niha bi Xwedê law kêf nemaye. Bi Xwedê keçikê niha weke pîrebiyan e, rebena. Hingî qehr û şer û nexweş çêbûye. Erê wellahî. Erê bi Niha dê dawetê gundê we çawa ne? Niha dawetê gundê me nîn la ma kanî. Bi Xwedê hê dawetê gundê me hema di yeke du kur kêm çêbûn min zewicandin xulamî we bê. Bi Xwedê me xwarina xwe çêkiriye û hema me kerçî bera nekir. Hema ê ehlê me Me gotiye wê dê. Mewlûda çê dibe? A a weke mewlûdekî. Xwedê wekale me çû bûka xwe aniye û ne tiştekî. Yanî me fihêt kir me digot me şiyêne ji kê re? Ev şehîdê têne danîn, ev kuştine ha, ev herba ha me şiyêne ji kê re? Me ne erê wellahî. Dilê kesî jî ne mirtah a. Dilê kesî ne mirtah bû erê bi Xwedê la. Berî caw bû me caw dişand. Caw berê berê qumaş me dişand. Ne karton ne vir de ne de qumaş. Erê erê law. Erê wala ma ke yekî fêd dikir ku yekî kerte ma kerte vê ce niha em bişênin em bişênin ji hineka re jî wê bê bi dilê yekî nexweş e ew ji bo wî temayê dişênin wê wilo bêjin keça wala. Et rastî dinya gelkî xeyritiye çiqa pêşketin heye jî. Zanî dinya hate qulbandin ji bin nî jî bi Xwedê ev beriya sê çar roja yeke filih me re ştexilî xweha efo. Saro. Telefona Fêselê da Eyşan gola Nezha Eyşan gola Saro e puk. Yanî gundiya me di emrê zilamê min de bû. Belkî saetekê lev pirsîne û behsa berê kirine û behsa xweşiya berê kirine û ka Xweşiya di gundê we de berê. Gundê me de û belkî serrê cehingî keniya goka rismiya bi dem dayê min got keçko got welleh tu necî lê Fêsel henek lê kirin got rismiya pîr bû ez ê yeke got weyla tu xulamtiya rismiya kirê rismiya zaroka te deh sal bêhtir ji rismiya tu mezin î û yanî wilo henekê kirine çîka kirine behsa berê belkî sê rib saet behsa berê kirine berê xweş bû qehr nebû me digot ka hem doşeke xwe yî sinc bixine xaniyê xwe em berekê bixine mala xwe da ê bi Xwedê ev heft heşt sal e Ji xeyrî xwarina yekî û cileyekî pê ve min tişkî nafikirî. Wallah erê bi Xwedê la berê xweş bû wallah berê xweş bû em keçik hevalê hev bûn em esra tev de diçûne geyê. Û ya din ha em bêjin ha çawa ye meselen ne te got ino Siryanî ji di gundê we de hene niha jî hûn dernakevin pev re hûn naçin hûn Malek maye bi Xwedê malek maye berê bi Xwedê Serê me bi êşê ew têne cem me êwa bi êşê em diçine cem wan mûn zarokê me çêdibin ew tên êwa çêdibin yanî mûnasebê me tev dawetê me çikê me mezîçiyê me tev de ne yanî em diçin û tên a erê bi Xwedê. Ji alîkî dî ve niha em bêjin kehreba gundê we çawa ye zehmetiyê gundê we nîn in? Bi Xwedê berê xwe nebû lê heme teqrîbê kêmî salekê baş bû yanî baş bû rona tefê lê bes baş bû berî niha cehneme bû nebû. Nebû. Erê bi Xwedê nebû nexweş bû ev şer bû ka bê çi bû nexweş bû. Lê hem ev kêmî salekê baş bû yanî carna qut qilê xweş bû. Tiştkî dî jî kanî di gundê we de hene? Kanî na bi Xwedê la. Çike hane vê ga? Ne kaniyê me nî. Welleh berê ha li vî çemî hebû. Ha ev çemên ha di vire diherikê ha li wir li banî hebû. Bîrek hebû law bîrek hebû digot bîra çilgaz. Bîreke çilgas hebû ha li vê da ha vê demê de bû digot bîra çilgas. Çima navê çilgaz e? Kaça em kûr bû kûr bû kûr bû vê ca em diçûnê de bimena wela min min cihê wê dîtiya lê ez derwa bikim ez nediçûmê ha lê cihê wê min dîtibû li vê deha me hebû çemê me çemê me xurt bû çemê me helal bû ne weke niha bû diherikî me cil lê dişiştî. Na niha jî av zehf bû. Wela la mane niha xesale na. Niha me em ê çima erê keça Xwedê a bi Xwedê me barê cila dikirine teşta xwe de min danîne ser serê xwe û çûme vî çemî. Min tanî bi Quranê bê mena ehlê me digotin digot bi Xwedê tu dibê qet ev heft leh sabûn te dê dana. Tu çilo diçû hingî me a niha vê ceba ketiye vir ba ketiye vir û ketine vir. Erê wela la me hiriya xwe li wê dê dişişt. Erê wela. Xwedê nexweşî zehf. Xwedê hirî Ya dê hingî xwarinê berê bi sihet bû. Xwarina berê rûnê erêbî bû, bez bû, goştê dermala bû, me qelî çê dikir, Xwedê me dermale me dermale digurandin, me goştê xwe ê nerm me başqe dikir, êvara me xwê dikir û sibiha vê ce bez me dikirî çend kîlo bez şeş heft kîlo bez me dikirî me hûr hûr dikir û me dixiste safokê bêjingê me av lê dikir me qenc şiş diwerive û me danî ser êgir vê ca ew bes diheliha diheliha dibû dohn ew kuzik me ser re digirtin û me goştê xwe jî qenc dikelan goştê sor me nedişişt goşt ha me ji navê avê derdixist û me dikeland heta qenc ew jî dikelî û me dikire nav dohn de vê cifran tiştê he digot qeliye dibû qelî bi xwedê bi xwedê. Ne ne çînî halo me xweş çû çû te karî bû mezin te karî bû biçû. Bi Xwedê salekê me xaniyê xwe ava kir ê yekî çemento me got xaniyê me yê axî bikevin ji bo hê me em firaxê xwe bixine vir de. Sê xort hatine cem me Fêsal hat got wela nezerê na ku niza çi xurfeke me baş qed xanî deriyê baş. Me got heyrik ber di vê xurfê de bin. Hatin sê roja em neçûne bi ser wa de me xwe radişiya em neçûn. Rokê Bakir got xalt kê de ka were bi ser me de. Me qiya me em ê we xwe min got la wele hingî Fêsel gotiye nezerê na ku niza çi. Got a me qeym bûne milyaket heme kirin. Xwedê belkî 40 rojî li cem me bû baran bû. Fêsel digot got herin hewtê. Xaniyê me teyan dikirin, seyandin. Sê xort bûn. Û weke gotî yanî ev tiştçikê ha nebû. Digot xaltikê bi Xwedê zê qeliya te bi te re xilas bin. Fi'len bi Xwedê qeliya me bi me re xilas kir. Min got law hema heta hebê mê tev de. Erê û yanî wilo çavtengayî nebû. Niha bi Xwedê bêhvankî yekî tê got çê dibê û wîro bêhvanê me hatin rihê me çû em mirin. Ev tişt nebû. Sê ro, çar ro cem yekî hevdû diman acizî nebû. Yanî xwarina yekî çi ba yek dixwar ne eyb bû. A. Ê me adê manê me got û weda xeyr tiya. Manha kîloa goştê hûr 13500. Erê bi xwedî. Yanî ne weke berê ye. Na ne weke berê ye. Berê meselen got hinek a ji nişkê ve dihabane cem te firavînê. Ne ne dirûrî bû te goşt çêkiriba. Çi xwarina te heba tê deynê ber wana berê feqîrî bû. Bi xwedê sed carî Fêsel bêjê digot çûme gotiba me cuhd dikir Got, Rehmeta Xwedê lê bê xeltikam sodê got tolka kelandî û dil bi hêk ji ber qeland. Yanî eybîtî nebû. Ev bû tiştê di qedeha ev bû. Niha heya lê got bêvanê te hatin tu ji goştê laşê xwe bihelênî tê çê goşt newa manî xwarin newa ênê tê çêkî. Ê mêvaneyekî ne. A bêvaneyekî ne. A berê ev tişkil yekî nebû. Belê yadê rastî destê min ji vatê we jî nabê saeta xweş ez we spas dikim. Wela berê berê bi Xwedê Berê te bi serê kê girtiba keça? Mêşedanê way mêşa hebûn, pezê wa hebû, dewarê wa hebûn, bêmena her tiştî wa te bi serê kê girtiba ne ahlê til cihanê bê yekî feqîr hebû nebû. Timam xwedî tişt bû. Vêce berê me goştê me kisû dixwar, me rûn dixwar, me nîvişk dixwar, me tû dixwar, me Quwet bû laşê wa. Ne wilo, niha bê qewet bû la. Vê zeytê şevreşkî bû. Niha Xwedê kabok rih tê de ne. Xwedê ez deh çûme ser textor, min pênc derzî ji xwe re anîne, min got hema ez karibim meşim û zerfek hebî ha wilo qehweyî ne wilo ne. Min aniya. Hema min got ez karibim meşim her min digot ku bi Xwedê xwe xulamtiya te bikê kurkê min dibê ya dê hema Çi bê bixwe? Min got la wele ne bi xwarinê. Xwedê. Qewet di kabokê me de nema. Teba berê hingî vêga tişoxiliya. Erê wala ji teba berê jî law û dûrî serê vayê me û ji qehra jî law. Ji qehra jî keça. Wala. Ma goştên ha çiye law. Ev ferûçkê hay got çi rojî di halo em ê xwe salekê xwe dîtin heta mezin bin. Ê va çi rojî di halo bin ji me ta dermana derzîn kermûnatin tevde çîk dibin. Xwedê tê bîra me em zarok in mala xalê mêşê xwe divekir ha tiştê halo hingiv. Ha tiştê hal û hingiv dianîn. Em zarok em diçûn me qetê wilo diraşnê ji xalê me didane me me dixwarin. Bênan Ma hingiv, ma xurma, ma mastî miha. Xwedê hêdî ehlne me kuramne me li vir bûn feqîr bûn tî camêra berê feqîr bûn. Berê dinya tev de feqîr bûn. Hebû. Xwedê wekala ehlê gund zeyta ehlê gund dikirîn ji wane dihat yanî heta rûnê erebî wa bikirîn. Xelkê digot wele mala Selîm û wana rebenayê şevreşkî bin. Digot ê got zeytê bixwê şevreşkî dibî. Vêca em heme zeytê dihat xwin. Em hew dibînin. Em hew dibînin la Xwedê em hew. Vêca xwarina ha hemû zeyt e. Heme bi we zeyt. Ev textorê hana dibê doh nexwin. Dibê rû nexwin, dibê niza çi nexwin. Wela va textora heştay hezar ku ta diya xelkê de heme dibê tişta nexwin. Û em jev de vêca em va dermana hingê em dixwin em qelew jî dibin. Em ça weke va mirîşka. Ça roja de em hawlo dibin. Wela wela herî bi Xwedê Ya dîma em çawa kin Xwedê Teala sihet û afiyetê bidê we, Xwedê xwe birayê bidê te we. bihêlê, te Careke dî we spas bistirênê. dikim. Xwedê birakê te bihêlê û te bistirênê. Guhdarê jin û jiyanê em li kolana gundî Tilcehan dimeşin. Em dibînin ya bo rûniştiyê nihakê li nav gund. Cerîde dixwînê ka meyzênin em ê wezeyî jî nas bikin, em ê hinek malûmatna ji wî jî nas bikin ser gundê Tilcehan. Merheba Ebo. Ehla sehla ser sira ser çava ehla sehla bo. Gundê Tilcihanê gundekî kevn e û nêvî gund kurd in nêvî siryanî ne. Erê Ebo gotin nêvî siryan in nêvî kurd in ku jiyana wan pevre jî xweş derbas dibe. Derbas bûye û heta niha jî me nebîste kesî bi kesî jev xeydî ne jî. Yanî miletekî wilo bi hevdu re jiyan kirine ne jî îro ji kevin de û gundê me gundekî gelekî baş e biratiya gela rastî tê de ye. Em mirtahin û çikin. Em jî ji xwe re li va cerî de çin. Rûniştiye tu çi dikê li vê derê? Xwedê ez jî niqa haz hatime. Em mermîk xwariye heta vê cer hat bê wezîr. Silametiye Em dêre zorê kar dikim. Silametiye Rabbî. Xwedê quwetê bidê te Rabbî. Sağ bî ehla û sehla. Û ka bêje me îro çi exbar hene? Tu çi dixwînî? Çi dêrga dengana? Exbar îro ji bo weke yê gotî ji bo jinê ye. Ji bo zilma ser jinê. 25 mijdarê. Û li vir jî tey dibêje dibê hezir wê çêbê dibêje rîqabê ser dikana nîne dibêje ji niha ve hê berî ku hezir çêbê dibêje mewad firîne alem li eşetê digere hê li çikê digere tişkî dî nîne. Belê berî ku hezir çêbê istiqlal gelkî çêbû. İstiqlal çêbû irtîfa çêbû bilindbûna sera çêbû dibê dolar bilind bû. Alem feqîr e alem nema yani her tişt kîjan merî tu dipirsê tu dibêje me dinya çawa li cem te. Nema dibêje Sûriye bi ku de çûa. Bes dibêje me eşit. Demekî te digo te silav hinek dikir digo ka dolar çiqasî ye. Dîsa wilo bû. Dîsa eynî wilo bû eynî wilo bû. Ne dibêje te neşt ez temam bikim. Min got yanî alim nema bi tişkî difikirê bi eşeta xwe tenê difikirê. Bi dolar difikirê çima biha bû bi eşeta xwe rojane difikirê. Yani tiştkî wilo tiştkî nû herî nû di çikê de çênebû. Her dîrok xwe divegerînî. Yanî bêje par çilo bû dîsa îsal wilo ye. Saet xweş û Saxbê Rebî spasiya te dikim. Ehla sehla. Û li vir jî guhdarê me hêja imkana dawiye xeleka xwe li vê heftî heya xelekeke din li gundekî dî hûn bimênin nava xêr û xweşiyê de.